تەماشەوانی خانی تیڤی دەمەوە خۆش بە هیوی دکم ڕەوشاوە باش بە divê xelekê de çend mijarên bên girîng hene em ê wan binirxînin, rexne bikin û qirik û gewriya xwe bi qehwê şil bikin. Ê ku dixwaze bi çayê şil bike, ê ku dixwaze bi avê şil bike, her kes û li gorî tiştê ku jê hez dike. Em dest pê bikin, fermû. Berî demekî medya Tirk û medya Kurd bi pêvajoya Baxçelî û Xapû mijûl bû. Bar gihîştibû çokê, her kes tiştên geşbînî digotin, dewleta Tirk haziriya komisyona dike, gavên dîrokî wernavêtin, çareserîkî dîrokî ye. Xapû jî manîfestoya Civaka Demokratîk şandibû ji kadroyên PKK, gerîla û sivîl û Ewropa û ji bêr Aydar manîfestoya Civaka Demokratîk dixwîne û wilo hîna xwebêtir kûr dike û xwe kor dike ku serokatiyê fêm bike, pêvajoyê fêm bike. Ferda Çetîn wilo, Ahmed Dicle bi vî rengî, Fuad Kaf aynî meselesê û hemû ketibûn kûrbûnê, ketibûn korbûnê wê çawa karibin manîfestoya Civaka Demokratîk a Xapû fêm bikin. Birêz Ebdirehîm Semawî jî derdiket ser medya Kurd, ser medya taybet medya Kurd. Tiştên baş digot, tiştên pozitîv digot, geşbînî digot, wilo hêvî dida mirov ku çareserî amade ye û li hev kirine û tenê mayî ku îdî eşkere bife. Me jî digot xem nake, em binerin. Kan binerin bê çi behs û çi bazar û çi lê me dizanî, yanî ez bi xwe jî me dizanî, xebatkarê Xanî tîvî jî dizanî ku lîstkekî mezin, derewekî mezin, xapandinekî mezin li dûvê mesela heye me got ne mişkîleyê, xem nake, neyse em ê li me lê binerin û ka em ê li dû biçin heya ku em ê binerin bê çi meseleyî. Hêdiyê dî ev çîrok eşkere dibin, yanî çîroka vê xapandina hanê li ser devê hevalên Xapû, nê Qendîlê lê ê Enqerê, ê dewleta Tirk li ser devê MHP. Berî çendakî hevdê vê mehê, hevdê Augostosê, berpirsê payebilindê MHP Fetî Yıldız di daxuyaniyekî de eşkere kir. Pêvajoya Xapû û Baxçelî qeşart û zelal û danî ser masê got ev e. Xeta me ya sor ev e. Xeta Baxçelî a sor a MHP çizgiya wan qirmizi çizgî. A koalîsyona Ocalan Baxçelî Erdogan vê koalîsyona bi dizî a tarî xeta ya sor heye. Çi ye ev xeta sor? Ev dibêje çar madeyên destpêkê ê destûrê necihê nîqaşê ne. û du madeyê din madeya çil û du a madeya şêst û şeşa ew jî wê wek xwe bimînin ti necihê nîqaşê ne çê nabe mere nîqaş li ser wan bike. Ev jî çû çi dibêje, yanî ez ê hewl bidim ji wergerînê me, ti kes guman neke ku em ê van çar madeyên
بنگهین ای سرکه ای ده دستوری ده ای ده anayasayê de û madeya çil û dua em ê biguherin û ew madeya ku danasîna neteweya Tirk û hemwelatiya Tirk tê de hatiye naskirin madeya şêst û şeşa ku em tu danasîna hemwelatî yan jî watandaşiya Tirkî em ji jinû ve em lê vegerin piştî heqwasa sal heqwasa emir em ji niv diwerin danasînekî nû ji kesayetiya hemwelatiyê xwe bidin diyarkirin ev tune ev mesele tune heta li ser meselê zimanê perwerdê zimanê bingehîn ê perwerdê di vî welatî de di dewleta Tirkî ew ê zimanê Tirkî bimîne ev her du made çil û du û şêst û şeş û çar madên sereke ê destûrê ji xwe wana ne nîqaşê de baş e eger ev ne nîqaşê de bin madeyên eleqa wê têkiliya wê bi nasnameya dewleta Tirk bi nasnameya û naskirin û danasîna gelê Tirk hemwelatiya vî welatî endametiya vî welatî zimanê perwerde li vî welatî baş e em ê li ser çi mûnaqeşe bikin ev pêvajoya Baxçelî û Ocalan yanî nîqaşa wê li ser çi ye li ser guyê ca Apo ye guyê ca dewlet Baxçelî ye guyê ca Recep Tayyip Erdogan ka li ser çi ye eger guherîn û veguherîn di hundirê destûrê de tune be eger zimanê Kurdî nebe zimanê perwerde li herêmê Kurda li bajar û li gundê Kurda ger qanûn tiştên bi vî rengî çênebe ka manîfestoya Civaka Demokratîk wê gihaşt kî derê Apo digot ez garantîme ez garantorim û ez bi vî mantiqî de axivî de niha bere ê Qendîlê Duran Kalkan û Cemîl Bayik ji Apo bixwazin bersiva viya bide wana diçin û tên Perwîn Bildan û ev ê ku diçin cem Xapû debere Xapû eger ji pişta bavê xwe ye eger zilam e eger mêr e bersiva ev Fetî Yıldız bide bersiva wî bide serokê gelê Kurd e Qaşo û şaristaniya Civaka Demokratîk dide pêşkirin eger şaristaniya Civaka Demokratîk û ev qirmizi çizgiya a MHP li vir wê astanê dike wane divê Xapû manîfestoya xwe biparêze debere bersivê bide eger zilam e eger keramet pêr heye eger rûmet pêr heye eger bi rastî Kurdîtî zerrakî kurdewarî li cem Xapû hebe divê bersiva qirmizî çizgiya MHP bide ne devê xwe bigire dewleta Tirk çi bike devê xwe bigire Apo gelo heqxwasa kadroyên PKK tasfiye dike dewleta Tirk kadroyên PKK tasfiye dike we rojekî ji roja wedîtî di notek gorişmê Xapû de di hezar û sêzda dema li Parîsê sê jinên Kurd hatin kuştin hatin tasfiyekirin di nav wan de yek ji damezrînerê PKK ez behsa Sakîne Cansîz dikim ka ji mir bînin daxuyanî ku Apo dewleta Tirk şermezar kiriye vê êrîşa terorane li hemberî kadroyên PKK li hemberî jinên PKK li hemberî jinên gelê Kurd li Parîsê Apo şermezar kiriye deka bînin dewleta Tirk li gorî daxuyaniya PKK Reza Altun Elî Heyder Qeytan bi çekên dewleta Tirk hatine kuştin heqwasa diçin û tên cem Apo wedîtî ye li ser zimanê şandeya
دو پارتی چقل ماس پارتی آپو و بویرا ترورانه لگوری کو پککی دبیجه دولتا ترک رضا آلتون و علی حیدر قیطان کشت تصفیه کرد آپو شرمزار کرد رخنه کرد گوت عیبی جوار رجب طیب اردوغان دولت باغشالی ارتشا ترک ونشما حوالی مدو کشن ونشما حوالی منی ای چizgiye ای شورش ای دورمه و ونشما حوالی مدو تشتكي ولو هي وديتيه دولتا ترك آپوش وقتی هاتی گرتن جنوتو نهاده بینن لارشیفاوی وگرن چند جارا آپو دولتا ترک شرمزار کری کریارن دولتا ترک لهمبری حوالی وی لهمبری کادروی وی لهمبری برپرسن پای بلندن ریخستنا وی آپو کنگی بوی زلام بی خودی هلوس بی خودی گوتنکی رخنهی بتندی دولتا بسویکی دولتا ترک شرمزار کری تنه ده از نها دخوازم از نها جی دخوازم بره مدنی فرحو درکوه و حزنی حاجو جا آپو بخوازن خاپو دور برسفا دولتا ترک ایمز برسفا دولتا ترک دیدم خاپو ور برسفا دولتا ترک برسفا مهپه و فتي يلدز و çizgiya wanî sor xeta wanî sor qermezî çizgî bersivavî bide ez zilama bibînim dibe ku PKK bersiv bide dibe ez nizanim dibe daxuyaniyekî ji PKK derkeve gerek derkeve gerek daxuyaniyekî ji PKK û HPG û nizanim çi PKK xwe fesax kiriye çi bi KCK ya bû xem nake bere KCK jî keneke teneke navê Çaqilmaz Partî bere daxuyaniyekî derkeve bi tundî ev daxuyaniya Fetî Yıldız şermezar bikin çi dibêje Fetî Yıldız layê ca xwe û yanî dibêje di wê baweriyê dibin ku ev xalên hanê ne ew ê nebin cihê nîqaşê dibin çi şert û mercî de wilo ji xwe bawer yanî tiro Abdullah Öcalan xistî bêrîka xwe ne ji xwe bawer bana wilo diaxivî Fetî Yıldız û MHPya wî xapo net bêrîka wan da bana bi vî rengî diaxivî bi vê wilo rûreşiya hanê bi vê rûşiştinbûna hanê hevdû nas dikin çi jî dibêje Fetî Yıldız dibêje Dewlet Bahçelî ew xwediyê vê banga haneyê banga mesela aştiyê û pêvajoyê divê daxuyaniya dîrokî banga dîrokî ku serokê me Dewlet Bahçelî di 20 Oktobera 2024 eşkere kir û em megavên gelekî pêş diçûne ji dema banga Bahçelî û heta niha megavên gelekî li pêş avêtine ku em Tirkiyekî bê teror demek mijara wan mijara terorê xapo Abdullah Öcalan layê ewêş te mijara Kurd te doza Kurd kir mijara terorê garantorê pêvajoya aştiyê de ka werderkeve ez te bibînim bejn û bala te û delqê te û meşka zikê te û şepşepa devê te de bersiva vana bid bersiva CHP bid wek çawa Mazlûm Dogan, Kemal Pîr, Xeyrî Durmuş, Ferhat Kurtay bersiva dewleta Tirk di heştê didwa li pêşiya mehkemê dan de fermo ez te bibînim hemû sextekarên ê ku di nava kenekê û tenekê û medya xapoçî de kar dikin eger ne xwedî vê banga hanê bin banga bersivdayîna Apo li dijî MHP û çizgiya sor eşkere zelal û qeşartî eger ne xwedî vê helwesta hanê bin ji Apo xapotirin
اف کسین هانه کنها لوی داری لأوروبا معاشه خوش PKK جی دستینن وش ولات أوروبا جی ردشتین ده ازوا ببینم ونجی خودی هلوسته کی میرانه رخنگیری لهمبری آبو نتنی لهمبری يعني ايكو برسفا خابو بدن نآمد دجليه ايكو برسفا ببورن ايكو برسفا فتيل دز بده نآمد دجليه ايكو برسفا مهبي وخطا ويا صور بده نا رمزي كارتالة خابوية PKK دم بارتية اف هرسي دبي برسفا في برومتيا هاني بريزيا هاني جكدا كردو كردستاني ردكن جدوزا كردو كردستاني ردكن اگر خابو جي دبي شريك خوش شريكي في برومتيا هاني دبي گلي كرد بي برسف نمينه اگر كجكي خو گلي كرد حاسبينه گرک بي برسف نمينه اگر دو بارتي و چقل ماس بارتي خو كرد حاسبينه دبي بي برسف نمينن لهمبري في و برسفا وان دبي ديركت لدجي بيدنگي يا خابو گرك خابو هل وستكي تند وميرانه وميرخاصي لهمبري في خطي صور خطي تنكرنا كرداي نديتنا كرداي نحساب قرتنا كرداي وتني كرد ودوزا كرد ومافي كرد وكي ترور جبينن از لبنديمه لاستهيفي تهيفيه متنني يعني او هيفيه قالك يقولوا بلندكو از بيجم آبو بيجا او بخودي هلواست ولدجي في چزگیا سور درکه و آبو نمگود حوالی وی هات کشتن لگوری PKK دبیجه بیدنگیا آبو لهمبری کشتنا رضا آلتون لهمبری کشتنا علي حيدر قيطان لهمبری کشتنا نور الدين صوفي لهمبری کشتنا ساكينة جانسس اف بیدنگیا آبو نجرزی شریکاتی دوان جنایت هانی دی اگر PKK دمدیا خود و شروع کرنا خود بویرین کشنا وان کسین هانی ده راست به که دولت تا ترک وان کشتیه نه PKK وان تصفیه کری اگر مثلا راست بری چند روژا سالوگرا بویرا پازده تباخی بو 1984 قاشو PKK جبو رزگاریا کردستانی دست بشری چکداری کرد دیسا PKK داخویانی و شری چکداری و اوی چکی خود اینن و بریار گردن و فسخ جکرن و خمناک و دیسا سری موی مسئله هانی گیش بکن از فگریم بچکی ارشیفا روشنامه سرخبون کوی سکناندنه از گریم خواست از هجمارا مها تباخي 84 داونلود بك مزداخي دانكت لبري الجمد لأرشيفا سرخبون آكل مداخستية از هاتن في هجمارا كمجور في داخيانية هاني جير ولو سكرين فيديو كرو مداخست داخيانية
hêzên rizgariya Kurdistanê. Hêzên rizgariya Kurdistanê. Wê çaxê hêzên çekdariyên PKK hereke hêzên rizgariya Kurdistanê bû. Bi vî şêwazî xwe da diyarkirin daxuyaniyên eskerî, bîlançoyên leşkerî da diyarkirin. Ev hêzên rizgariya Kurdistanê piştî girtina Apû, piştî teslîmbûyîna Xapû bûn çi? Çi hat serê wan? Çi hat halê wan li gorî îdeolojiya nû a vê rêxistina hanê? Ev bû. Navê wanî nû ji hêzên rizgariya Kurdistanê bû ev. Ji hêzên rizgariya Kurdistanê bû hêzên parastina gel. Nema hêzên rizgariyê, ji rizgariyê hatin qunaxa parastinê. Kengî hêzên rizgariyê dibin dikevin qunaxa parastinê, parastina gel, dibin artêş, dibin fermî, gel diparêzin dema ku rizgarî pêk tê. Rizgarî pêk tînin, di qunaxên rizgariyê derbas dikin, êdî destkeftên rizgariyê diparêzin. Wê çaxê dibin hêzên parastina gel yan jî dibin artêşa parastina gel yan jî dibin artêşa dewletê, artêşa herêmî. Rizgarî pêk hat? Na. Pêk nehat. Rizgarî çi pê hat? PKK û Xapû hêdî dev jê berda û şerê wê kir. Te şerê wê kir, hêzekî te yê eskerî heyî, tê çi bikî pê? Ez ê bikim parastina gel. Gelo vê rola hanê lîst, rola parastinê na. Vê rola hanê jî nelîst. Mixabin nekarî xwe biparêz. Li deverên parastina vegerin, çi şehîdên vê dawiyê wan elan dikin, hemû piraniya wan li herêmên parastina medya. Nedkarîn xwe biparêzin, nedkarîn gel biparêzin. Ê baş e tu nikarî xwe biparêzî û tu nikarî gel biparêzî. Tê hêzê parastina gelî çi ye? Yani tiştekî wilo balkêş û ecêb heye. Yani heya çi derece ev hêzên hanê girêdayê navê xwe yê hêzên parastina gel. Te ne li Bakurê Kurdistanê karîbû gel biparêze û te li Rojavayê Kurdistanê jî xwe diparast. Te ne gel diparast. Çekê te li hemberî gel bû, ji bo çavsorkirina gel bû, ji bo çewsandina gel bû, revandina zarokê gel. Te vê rola xerab, vê rola terorane li hemberî gel tu nebû hêza parastina gel. Tu nebû hêza rizgariya gel, tu nebû hêza rizgariya parastina gel. Tevlî vê rola ku li dijî navê te yî wekî hêz, ez behsa rêxistina PKK dikim, heta roja îro ew kultura berê berdewam e. Ku pera ji xelkê bistînin, çavsorkirinê ji xelkê werin cem Ebdirehmanê Dêrkî, hevalê Ebdirehman restoranta te heyîka tê vê salê te çi xweyse alîkarî bide. Kampanya. Werin kampanya. Te sala par te 1000 euro dayî hevalê Ebdirehman gerek vê salê tu bikî 10,000. Heval şer fireh bîye û gerîla pir bûne û sîlah lazim e û nizanim çi û mesele bîye 2 qat û 3 qat. Bi vê şêwazê klasîk ku çawa PKK ji xelkê pera çêdikir, bi zorê yani heta roja îro berdem e.
ev ne hêzên parastina gel e. Ev hêzên parsekirina gel e. Rewşa gel Rojavayê Kurdistanê binerin, petrol heyî, gaz heyî, tîcaret heyî û herin binerin asta feqîrtiyê li Rojavayê Kurdistanê. Ev 11-12 salê PKK li wir desthilatdar e. Herin binerin bê PKK çi kir? Bi qasî ji ber ku dewlet heye, bi qasî belediya Diyarbekirê xizmet ji Diyarbekir kir ji ber kontrola dewleta Tirk heye. Serê sedî pênc belediya Qamişlo xizmet ji Qamişlo re bikirana, ev jî desthilatdariya PKK ye, ev jî desthilatdariya PKK. Bes li Bakur ji ber ku kontrola dewleta Tirk heye. Nemeşin wê qeyyûm bê. Werin wan rakin û qeyyûm deynin. Li Rojavayê Kurdistanê kontrol tune. Dizî bê hesab, çavsorkirin bê hesab, dere û propagandaya erzan di medya di bê hesab, kes tune wê. Kî were hesab ji aldar bixwaze? PKK hesab ji aldar dixwaze, bes dewlet tune ye. Gelo aldar rast dixebite, ne rast dixebite. Mazlûm Ebdî rast ji bo gel dixebite yan na? Fozal Yusuf rast ji bo gel dixebite yan na? Kes tune. Ev belediyên Rojavayê Kurdistanê tiştek ji bo Rojavayê Kurdistanê nekirin. Berpirsyar kî ye? Berpirsyar desthilatdariya PKK yek, berpirsyar koleyên rêxistina PKK di du ji kadroyên Rojavayê. Demek ev hêza ku heyî, hêza eskerî, hêza parastina gel, hêza parsekirina gel, hêza pişaftina gel, hêza Türkleşmeya gel. Ez nas dikim gelek kadroyên me ê Rojavayî bi Tirkî nizanîbûn. Bi Tirkî nizanîbûn. Zimanê wanî Tirkî ne zimanê dayîkê bû. û ana wek bil ji ronahî ji La Mehmed re bêjin wê La Mehmed Tirkiya wê ji a Recep Tayyip Erdoganê xweştir be. Fozal Yusuf pê re biaxivin Tirkiya Fozal Yusuf wekî bilbil milê guhdar kirî tedbîqey li Stenbolê û İzmîrê mezin dî. Kî zimanê Tirkî xist devê kadroyên Kurdên Sûrî, Kurdên Rojava? PKK. Dibistana herî baş a perwerdeya zimanê Tirkî PKK. Demekî ne hêzên parastina gel, hêzên pişaftina gel, hêzên asîmlekirina gel. Hêzên parastina gel e. Yani mewelcor jî dît, mewelcêr jî dît. Baş e pêvajoya PKK ji hêzên rizgariya gel û hêzên parastina gel, hêzên rizgariya Kurdistanê, heta hêzên parastina gel û pişaftina gel û Tirkleşmeya gel û Xapoleşmeya gel, mere wê çaxê kî digêje? Wê ev tîyatroya mezin, ev tîyatroya bixwîn, bi êş û azar û koçberî û tinekirin û feqîrkirin û derkirina Kurda ku navê wê PKK ye, heta çi derece zerer û ziyan gihand welat, gel, doz, mav û kesayetiya gel, kesayetiya civakê, kesayetiya însanê Kurd. Giş hemû ji bin serê kî? Tev ji bin serê kî? Ji bin serê yekî ku navê wî Xapo ye, dema hat girtin got diya min Tirk e, we dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim û rê vekin û rê bidin. Ji wê çaxê û heta roja îro xizmeta dewleta Tirk dikim. Meseleten ne PKK û devleta Tirkiye? Em berdewama Şêx Saîdin, em berdewama Seyid Rizan, em berdewama rindexana Elî Yunus'un, em berdewama Biroya Heskî Têlî ne. Em dozakî sed salî ye zaten ku mirov qoç kirî ne hesibine ji ber piştî wê wisa hinekî çareseriya çêbû li hev hatin di meclîsê de
يعني دسپیکا حرکت شیخ سعید بحث تنها ام 100 سالی ویدان ام دخوازن 2100 سالی بنجهی کار سر بکن واجی چیه؟ اتفاق ترک و کرده و مسئله که نه تاکتیکه استراتژیکه ام دیدی آسیدا نیزده yani eğer ku Ali devleta Türkiye, hükümeta Türkiye'ci به همان نزگونه و پیواجوی پیش بخینه هم باوریم که و چهار سریا که مانیده چه او چاقی و سردم کنو دو ترکیه دا پیش بکبه اما جبو ود و با حلوسنا بین گوهرتون و کنردی یعنی ام دانی خدا زلال این همبر نه به خواه زلال بکن نف خدا حوجه بکنی قاش بکن خواه زلال بکن یعنی وصل نوبه هم شر گشت بکن هم جو بجا که ورا آشتی پیش بکنه شر و آشتی به هفر نوبه یعنی یا شر یا آشتی و قراره دولت ترکیه Hacı Çakmak mamoste generalê gewre Murat Karayîlan. Yani gelek cara min rexne lê kiriye û wilo min gotiye ku îdî şerm e yani heqwase vir û dere wa bike yani heqwase gelê Kurd nezam bihesêbe, ker bihesêbe, bêhîş bihesêbe tê de axive û dibêje zanaskim vîdyo kevne lê xemnak e ji bo axura PKK û ev keriyê ku tê de dişûtên û diçin êmê xwe dixwin a yek ji êmên PKK van derewên Murat Karayîlan e çi dibêje dibê em berdewamiya Şêx Saîdin em berdewamiya Seyid Rizan e em berdewamiya Elî Yûnus'in serhildana Qoçgirîn e ya tu berdewamiya çi yê tu berdewamiya MHP yê tu berdewamiya AKP yê tu berdewamiya xapandina Xapoyê tu çi yî tu xwe van meseleyê hangirê dide ev kesên ku tu wan bi nav dike ev şoreş û serkirdeyên tu wan bi nav dike bi destê dewleta te dewleta te hatin edamkirin ku apo niha dixwaze xizmeta kujerên Şêx Saîd kujerê Seyid Riza kujerên bi sed hezara gelê Kurd ku di van serhildanê hanê de hatin kuştin dewleta Tirk berpirsiyar e Xapoyê te xizmeta vê dewleta hanê dike tu çi tu hatiyî tu kenê xwe bikî dike tu henekê xwe bikî dike biçekî şerm biçekî fedî wilo nabe qey hene ê ku werin bersiva te û rewşa halê te şirove bikin û ji te re bêjin yani biçekî rûmet ji xwe re bihêlin li halê apo binerin û li rewşa xwe binerin hûn berdewamiya çi ne û li gorî daxwazê kî dimeşin û li gorî daxwazê dewleta Tirk dimeşin li gorî stratêjiya dewleta Tirk a helandin a pişaftin a wendakirin a wêrankirin a tesfiyekirina doza gelê Kurd dimeşin win li kur Şêx Saîd li kur yani apoyê te bi qurbana Şêx Saîd tu çi berdewamiya Şêx Saîd e Şêx Saîd li hat edamkirin ew hevalî wî ji a xweda neketin apoyê te hat girtin Ewlod Rehelî û ca wî Tirk û xatîka wî Tirk û zamkî wî Tirk yani wilo û ne tenê ew tu çi yî tu xwe wilo berdewamiya Seyid Riza Şêx Saîd û armancên Şêx Saîd komeleyekî wekî komeleya azadî li dû Şêx Saîd bû serhildanekî netewî kurdewarî tu ji min al halê xwe binêre tu ji min behsa civaka demokratîk û şerê dewleta Kurd dike û mafê çarenûsa Kurd dike tu diçî xwe bi doza gelê Kurd û bi dîroka gelê Kurd a bi rûmet
ku serokê te êrişî wê dike. Tu di çi xwe wan girê dide ya yanî biçekî yanî biçekî wilo fedî, biçekî şerm. Wilo nabe yanî qasa ana kutleya PKK bawer bikin ji van vir û derewê xan bawer bikin dibe. Dibe wilo bawer bikin. Xem nake yanî ev çê dibe bes hinek kesên din hene karin bersiva te bidin û karin ev vê cudahiya hanê cudahiya netewî a têkûşerî a kurdewarî di navbera serhildana Şêx Saîdê gal û di navbera tevgera xapûçî vê cudahiya hanê bibînin û pêk bînin û ji hev dûr bixin. Carekî din birêz Qereîlan Hecî Çexmaq eger dihat û te wilo xwe bi hinek tevger wilo xwe muqayese bike xwe bipîve bi hinek kesa wekî kî dixwazin yani Hesen Xeyrî jî ji we çêtir. Kî hûn dixwazin Cemîlê Çeto nizanim ev kesê ku wilo girêdayê dewlet da Tirkiye. Xwe bi wan muqayese bikin. Xwe tu diçî ji min re xwe bi Şêx Saîd muqayese dikî. Xwe bi ceşkê Sedam Hüseyn caşê Sedam Hüseyn re bipîv xwe bi qorociya jî qorocî jî ji we çêtir derdên. Hela qorocî nabêjin îdeolojiya û Kurdistan û serxwebûn û ji serxwebûn û azadiyê birometir tiştek nîne. Qorocî vî tiştêhan nabêjin yani. Yani tu werî têkeve pîvanê di navbera te û qorociya jî ticarî ecendeya siyasî û îdeolojiya qorociya tune ye. Dibin navên îdeolojiya û ecendeya siyasî a te bi deh hezara keçû xort hatin kuştin û hatin tasfiyekirin. Yani tu xwe têxi qapanê tu xwe têxi mîzanê bi qorociya jî wê qorocî ji te çêtir derkevin. Tahtî îja Xwedê ji te razî tahtî tu xwe bi Şêx Saîd û Sêd Reza dipîvî ya biçekî şerm. Lê vir ez têm dawiya vê xelekê heta xelekekî din bijarê din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.